Oy lê delê lê delê lê lê mencolê Oy lê lê delê lê mencolê polî molê Oy lê delê lê wey lê gidî mencolê Oy lê lê delê lê mencolê polî molê Oy lê delê lê mencola mala Îsa Oy lê. Me bawer nekir em kengî Zelîxa xelas bû ez nizanim me cêt kur derket. Çima di xwe re tirtivîne? Tu li qetakê digeriya werîsik destek ket. Ê Ayşo, hermetê xwest herê mala Xwedê û min got ez ê wê nav bi xwe re bibim. Ma qey dinya xirab bû yan jî çênabê miho xêra bikê. Na welleh tu bi xwe gelkî li ber heca min colê ketiye. Lê goranî çavê kurê dihatibû got tu kes ji te pê ve nedî goca xwe pê rişîne hecê. Çima ma qey ez çilo ma Eyşo tim û daîm tu Fato vê gotinê ji min re dibêjin. Ma ez çilo ma? Maşallah av di desta dime ye. Tu neştexleke çi ha? Neştexle fitne çi ha fitne çi? Fitne çi? Ew çi degetê Eyşo? Nizam ji degetê deng. Kara min e kî kara? Xêr e kuro? Ew kî ye divê derî? Bavê Tahir! Xêr e kuro wilo bêhna fişk bi te ketiya û helk helk bi te ketiya. Xêr e bavê Tahir bavê Tahir. Mizgîniya min li te xalo. Mizgîniya çi kuro? Hec betal kirin? Na. Nexwe. Ca hec betal kirin. Nexwe çi ye? Ka kerda te niye nisîb? Çi? Kerda te niye nisîb kanî? Vaya çima? Mizgîniya min li te. Kerda te bi ser ket rebihî. Tu ji ku zanî kuro? Mane min firotibû xaltika xwe Eyşo û min Emrayê li cem xwe danîbû. Tu çiqasî bi ser ket? Xalo bi şeş milyona. Çi? Bi şeş milyona. Ne bes e lo. Welleh xalo. De ji vê dî her lê bêrim zarokê gund hemû pey te kevin ha. Yala! Bi Quran xalo. Welleh ka kerta xwe derx û biner. Biner. Şşş dengê xwe nende. Dengê te neçe Eyşo. Ev yek, ev jî yek. Ê. Ev heft, ev jî heft. Ev dudu, ev jî dudu. Ev sê, ev sê. Ev pênc, ev pênc. Ev pênc û ev jî pênc. Bi şeref rast e. Ji xwe rast e. Bi çiqasî bi ser ket? Bi şeş milyona. Bi şeş milyona? Erê. Bavê te! Zêde gotî. Keçe her li por kurê we em xwe bidin alî bavo bera bêhnayî derkevin bavê teyan. Kahî kahî bera hinek balî xwe wextî ez êk na destê me kahî ne. Keçe bise Fato bise tu nizane ez bêsir nexweşayê fêm dikim bise ez nexweşayê fêm dikim. Teref kê jo hene. شەش ملیۆن، حەوت ملیۆن، ئا ستە ملیۆن، قیق شەش ملیۆن، حەوت ملیۆن، ستە ملیۆن، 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 شەش ملیۆن، حەوت ملیۆن، ستە ملیۆن. سبحان اللە عەیشۆ نە te dît bê çilo li ser wê hermetê kerta min ya nesîb bi ser ket û wê şeş milyon wereqa wê bigihine min. Kerta wî li ser wê hermetê çima derket bavê te ya wele li ser rûyê min derket û ev pere êm û zarokê min in. Ya Eyşo Min ne ferqa me jev nîne. Çi perê te û çi perê min. Me ne em rehek in. Em, ez jî zanim em rehek in û ferqa me ji hev nîne. Ne hate ku ev şeş meylo li ser rûyê me cîhanim derket. Xebera Eyşoyî bavê Teyar, dûvir te ne digo perê ya nesîb heram hê, tê çilo va perê heram bistîne. De bes e! Fitne çiyê, gelacê, zimandirêjê, dikarê xwe niha bixê mala li ser serê me. Dibêje. Li ser keçê bêhna xwe pira bike. Ma tu nas nake û pisîkê yî. Tu çilo bavê ser nigê xwe bisekinî. Bêhna xwe pira bike bavê te ya. Ez ê tişkî bêjim. Kerem ke bêje. Male sibê li fecrê tê here bi riya xwe de. Ê. Keyca tê çilo serif bikê. Hehew. Ha ez ê niha pênceka kime bajêr, ez ê girta xwe sirf kim û ez ê êm. Ma ne niha ben girtî Hecî Mihyedîn. Ê girtiye bila serê te sax bê û bila girta min jî di berîka min de bê heta ji hecê vegerim. Çima te dikenê keçê? Heta tu ji hecê vegerim. Heta tu ji hecê vegerê wê dema kertê derbas bibe nema serf dikim. Ê nexwe çare çi ye? Hey Xwedê Teala rihê westan da. Çare kertê bide min. Û tu sibê oxira xwe xêr bike û em ê her wiha pera bistînin. Mewlo, ji sibax bi Xwedê ve firtfirta te û Fatê û dora min diçin û tên, ji bo wina rî pera bistînin. Ê ev dûrî rihê we ye Eyşo. Çara vê meselê li cem min e. Çilo cem te ye? Hem ez îsal naçime hecê. Tu naçe hecê? Delal no. Xweşik li min guhdar bikin. Bêhna Xwedê fira û bêhna evda tenga. Îsal nebû, saleke dî, yeke dî nebû, yeke dî. Ma kevirê hecê ji cihê xwe nafirê, lê Eyşo bi telaq her divê ez herime hecê. A rast ev e. Salpa keroş geh çêlikê gava nav nîska de bûn. Quran vana rê min teng kir. Bi hemû tiştê min hisiya. Ya baş ew e ku ez xwe ji nav lepê we xilas bikim hê ez sax û nemir. Ku dê bavê xwe yar. Ez ê çima nava gund me qey ye sax e? Erê wele ya sax e. Go kertaya nesîb di bêrîka te de bî ya sax e. Fato tajê hev heya ez dayek tînim ji rihê wî re. Keçê Eyşo dîsa lê çik nejî. Hat Quran vana ez di cîkê teng de zemt kirim. De cez qurbana çava, rabe ji kerema xwe re û berê xwe bide hêv. De rabe! Tê çikê Eyşo? Em ê te delalî bikin qurban. Ka rab? Na ez zanim tu ji wê be bava dî bêtir hej min dikê. Ev hîna te tiştek nedîtiye. Îca nikekî xwe, nigekî xwe û herdu destê xwe hilde jor. Delalkirin nû ye Eyşo. Erê. Malê malê malê. Dengê hin katê Eyşo. Dest û kura xwe bişkên bire me kî ye? Were tu vê neqlê filitî. Çaxê we bi xêr? Wey ne bi xêr û ne bi behla û ne ser xêrê bijî. Xalo me hezirê diya xwe kirin. Vêca em wê bînin vir ya tê werî ba me? Na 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 ji bo Xwedê tu mencolê neynê vir gidî. Kurê min jê me tu nabînî bê tu çi halî de ma. Na law na bila li mal bê ji ber me çûna hecê ji te sala werê. Sala werê? Tu çi dibêjî bavê te ye? Ê dihê dê ji biraziyê xwe re bêjim ji ber karekî min ê acil derket. Ê. Ê me got bera ciya te jî bimînê sala werê me çi xema ye hebû? Na wellehî ne xem e û mehra wê. Çi? Ma me tiştekî guneh kiriye yan jî ez şaş im? Yanî tu ne dibe hecê û te ne diberdê? Çi? Berdana çi sêwlekê heram, me qey min ciya te revandibû. Waweylê waweylê! Te ciya kurik jê bimîne asê, bavê teyar. Wey, tu çi dibêjî xaltîkê? Welê min asê bimîne. Deqakê dermanî wî li cem min e. Bavê teyar, telaqa bavê. Yadê, ez tirsandim. Ez dibê telaqa bavê dibe yadê te ez tirsandim. Telaqa bavê ji hinê rih te de ya. Qurbana te me. Mezê bêt kerta min ya nesîb jî jê nastînê. Dêra kerta ya nesîb jî bidê û telaqa ji bavê. Ka bîn ka kertan bîn ka. Be ecele. Eşte Eyşo. Kerta te serê te bixwîn. Be ecele. Kurê min cê dika tu jî sê kevra bîne. Kevir ji bo çi? Û lewta ma telaqa bavê. Ê ne balbata me ne bi avêtina kevra bê jînê me ji me nayêne berdan. Kevirê vê malbata te bigên ku. Wey la Eşo la Xwedê ji te re nehêle. He ji te kevir. De bigir. Kurê min cê me kevirê te ne biçûçik in. De telaqa bavêj ya ya heciyê ne we xwe. De. Ev yek û ev dido. Eyla Eyşo law Xwedê ji te re nehêle. Wela bi min giran e jî lê zor gêzera dirakê. Kurê min ciya vê sisiya jî. Ez ji dêrê jî mam û ez ji mizgeftê jî mam.